Wexta tu çûyî ve gurbetê min destê xwe te ralba kir. Dilê min gamîş nebû min berê xwe ay vêda kir. Dilê min gamîş nebû min berê xwe ay vêda kir. Çê bilind e bêdar nabin Newal kûr im bê av nabin Ez herim ya bî te nabim Ez bê kes û bî te nabim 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 Ez bê kes û bî te nabim. Xerîb hatim vê dinyayê min şeretê tiştek nekir min birîna xwe derd kir min devê wê ay pere kir ay nêye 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 xewa min bê te nêye. Xerîb hatim vê dinyayê min şoretê tiştek nekir min birîna xwe derd dikir min devê ay pere kir. Berê her tiştî ez we pîroz dikim hûn karekî wisa hêca û nemir li dar dixînim. Dar jî ji xwe jiyan e, jiyan e. Ji xwe di xeyalê Memet de her tim di bernehemê wî de romanê wî de şinayî her tim hebû yan xeyalî. Xeyalî jî hebû û hez jî dikir ji xwe ew romana xwe ya herî girîng Hawara Dîcle li ew ê li Swêd cihekî wiha ewekî bû. Havîngehekî bû hemû derê wiha daristan bû. Di nava daristanê di wê derê dinivîsan ji xwe ew dûr de ji xuya dike û di di berhemê wî de her dem şinayî heye yan daristan heye lê mesela carna dibêjin ev şinayî ji ku hatî tiştekî wisa li ya li Cîzrê ya li vê derê li vê derê tune ye. Evana heme hebûn tabî ev dewletê yanî daristan kirin çolîstan hemû rakirin û ez kêfxweş im dîsa carekî din ji nuh ve ev dar zindî dibin ev şinayî çê dibe û spasî we dikim we navê Mehmet Uzun jî dayî wî ez kêfxweş bû serbilind im. Ez jî ser Komela Nivîskarê Kurd Amedê li vê derê îro nemir nivîskarê me Mehmet Uzun li ser navê wî û ji bo bîranîna wî ev şînaya ev daristana we ava kir spasiya xwe pêşkêşî êg ked û û emega wî ketî vî karî. Mehmet Uzun çand û edebiyata Kurda bi dinyayê da naskirin. Mehmet Uzun romana moder li bi dinyayê a Kurda da naskirin. Mehmet Uzun kesekî mexdûriyetek mezin jî yanî di jiyana wî de hebû. Ji bo fikr û ramanê wî, ji bo hezkirina Kurdistanê û ji bo Yanî bedelê Kurdistanê wî jî pir bedel da. Em îro wek nivîskarê Kurd em êk vê bedelê danin li mîrasa wan xwedî derdikevin û em wan bi tiştê heta bi qiyametê here wek daristana em dixwazin wan bi wî hawî bi bîr bînin û ez dîsê spasiya xwe ji we gişar dikim êk ked û emega wan ket vî îşî. Min got te daro Lo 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 xweş bir bangê Min got were bikê te ye. Lo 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 longe longe. Min got egîd kî mêro. Lo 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 li qirqiştine. Min got çima tu nayê berane min î çepil reşî. Lo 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 biskaran Min gala qetilo Lo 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 li mexîne Min got bi qurşûn ke Lo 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 bitirsîne Min got nizane ereba hîne here Lo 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 birevîne Ya xûnê delalî min bi çabaniya Lo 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 birêjîne Debivete pore minê reşe Dibile wane bi tena bi tena gidimeşe Birawer bi canê dayka gever keve Were yarim sunga dile Tıvaytune Dibilim ganya terave Elbeşune Emoşem geçengem xermin Bigotine Tebe nazago emine zone Dibine bilaniş geçme döne Çıkmadı beke Dibine geçme bedön Ne kınıke.